Li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon a Rojava, çalakvanan ragihandin ku hêzên Artêşa Azad piştî pevçûnên tund bi leşkerên rejîmê û milîşeyên Hizbullah re, wan bajarokê Filêta navçeya Elmeş û Himêda bi tevahî kontrol kirin û di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Li aliyekî din hêzên rejîmê yên di Lîwayê 81ê de bi cih bûne, navçeya Betra û Elcebel bi mûşekan topbaran kirin, bê ku encamên wê werin naskirin. Heyca ber Dîmeşqê. Her li gundewarê Şamê li Kevîka bajarê Erbîn, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wiha firokeyên rejîmê bajarê Zebedanî û baxçeyên Xanişîh bi heşt bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan bûn qurbanî û hejmarek din ji wan birîndar ketin. Di heman demê de taxa Cober û bajarê Zemelka jî bi bermîlên teqîner hatin topbarankirin û hate diyarkirin ku hejmarek ji malên welatiyan hatin wêrankirin û gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Li gundewarê Der'ayê li eniya bajarokê Eteman, Artêşa Azad xaleke leşkerên rejîmê mayîn kirin û ew bi tevahî wêran kirin. Her wiha Artêşa Azad grûpên hêzên rejîmê yên di hundirî mexfera emni siyasî de bi mûşekên hawinê topbaran kirin û gelek ziyanên madî gihandin wan. Di heman demê de firokeyên rejîmê yên leşkerî gund û bajarokên Semlîn, El-Neîme û El-Harra bi mûşekên germahî armanc kirin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Organîzasyona Lihawerçûnê ya Frensî ya ku li başûrê Sûriyê kar dike, da zanîn ku li rojavayê gundewarê Der'ayê û navçeyên Birêqa bi Er'ecem û Rwehîne yên li gundewarê Quneytrayê, nexweşiya cereb di nav kampên penaberan de belav bûye û da diyarkirin ku sedema belavbûna vê nexweşiyê ji ber kêmbûna av û madeyên paqijkirinê ye. Her wiha organîzasyonê bang li hikûmeta demkî û komîteyên mirovan kir ku alîkariyê bikin da ku vê nexweşiyê rawestînin.